Îca dora Xelûl. Li welatê jorî Subhana jêrî heyî a jorî heyî. Mihemed beg Subhana jorî de yî û Xelîl beg Mihemed beg Mehemûd Paşa Subhana jorî de yî û Xelîl beg û Mihemed beg biraziyê wî nî Subhana jêrî de. Xort in gêncî gewrî şevkê li hevdu bi hewyan xort li odê û jin buha bûn ku mala me niha îsarê ku malê wî tune bê û ji xwe çawa jinê werînê. Zehmet e. Zilam bû yekê û mehsûm ku Xwedê zilamên ku derê wî tune bin ma bêj ê ku zû bê. Xelo ma malekî wan heye ku hema ku bi Xwedê ku bi derewa bi heq bar derewê me hene. Ê gola te jina xwe anî. Yekê wek Xalid Neqîb bû. Eh. Dibê serê sibê û Xelo ji Subhanê derket. Leqay Xelîl beg hat, Xelîl beg got kuro bi ku dê? Got Xwedê ez her xwe ji tê girim. Got xwe ser şevê dê na got erê were kuro. Veger cê xwe me heneke kuro kur got Xwedê vegeran tune. Û dibê Xelo lê xist û da ke derja jî. Hat nav eşîra nav êra geriya ê le konê mezin li çav xwe rakir û çû bin kon. Bala xwe dayek li bin kon dirûtê û jê dibên Xezalê ma Xezalê mala bavê şewitiyê ne çê bûyî ne xuliqî kesî jî nîro leyîtinê. Qamçiyê guliya ha li vir sekinî. Got navê Xwedê çiqa bireyê hu ezê lê ser. Rok û di du û sisiye ma dibê axê êlê goya bo tu ji te vayî tu ji ku tê tê herin ku yê. Got wela ez Xelîl vegim birê Mihemed vegim birazê Mihem Paşa me qesa qîza te kirî û ez hatim. Got qîza xwe min da. Got min ji te xwe. Hema wilo. Dibê vegeriya axe çû alî malê ji pîreka xwe got rabe. Karê Xezalê bike, va Xelîl beg birê Mihemed beg birazê Mehmûd Paşa ji Subhanê qesta qîza min kirî û hatî û bi Xwedê min dayî. Got mala ve mêrkê mezin heta aqilê eşîr û êrî serî wî de me ji xwe nakim mezin. Û Xwedê mezinê me tu mezin kirî û tu mezinê eşîrkê yî û hema ji texaliya xwe tu ra hema rehsen bidî vî mêrkî. Hey şivanekî wan be, hey gavanekî wan be, hema yekî derew kiro li te kir. Di her bêwa qîma min ez qîza xwe te. Newje bi aqiltir e. Ya heft sala şivatî, ya heft sala cotkarî, ya heft sala namaltî. Heger ku ez ê bikim, tu zanî bikim ne ji wan e. Û heger ku ez nakim, qîza xwe bidî. Wellahî ev jî baş. Dibê berê xwe da hat, got wela min qîza xwe dayî te gotina xwe naxwim. Ya şertekî me heye got bêje apo şertê xwe. Got ya heft sala şivantî, ya heft sala cotkarî, ya heft sala rêjimberî, ya heft sala namaltî. Heger tê bike ez ê qîza xwe bidim tu nakim qîza xwe nadim te. Got ez ê heft sala şivantiya te bikim. Serê sibê û dibê rahişt dar û gulavê xwe û bû şivanê pes. Bû şivanê pes çend rokî çû ber hersê malê awecî wilo pire li bi xelo. Axa got bi navê Xwedê wê qîza min ji bistînî. Mêrî neda ma wî yê. Nav cer berê xwe da alî malê got wa mêrîk bû şivan me îca min çawa bikin? Got eva ya şixulê min e. Yê pîrekayê kete nav bêrîvanî jêhatî hebûn evê ciwêrek xwediyê bidin û sê bidna. Got law bi maşalê û hewatakê wî mêkî nake bê ceme nare. Evana berî bêriya û çû. Çû bêriya xwe. Yekê bizina xwe got çirr dot xelota di ca xwe nûştî te bizina me dotî a di miya xwe got virr xelota di xwe xwe got got xet we negot dotî got xet di ca te nek te nedotî û di bêr wê de tev kete. Xelo dev ji pez qeriya û meşiya. Xelo got navê Xwedê a ez vî carî bixwinê bim wê niha zû bikevim. Ma ez dikim gi min şîrê dinya bidê. Ew jî dibê Xwedo gi her em jê xelas. Dibê Xelo şerm kir gi vegerê lê xist çû Subhanê. Walla berra danî. Çû Subhanê cem Xelîl beg got mişter jine dîtî ne jinê wilo xuliqînê û ne çê bû. Xalid Neqîb e. Got bine Xelo bi reko bine gi derewîn derkeve li serê te ya got ehda Xwedê bi gi ne wa bê li serê min. Dibê Xelîl beg jî kete bajarê Subhanê bedlek çek wek ê xwe hed û çekê wan ji hev kolosê wan ji hev qerepaçe kirin ber dîzma û kolosê xwe kir nav çavê xwe û serê sibê li hespa siwar bû û ser berşer kir. Xezalê jî di xewna xwe tî kir rast Xelîl begê werê. Dibê ew ji daketî hêla mala ser keheniyê yan cila dişo yan hiriyê dişo. Cakên li rîgê du siwarê pevketî û ser wan diquribî. Got bi navê Xwedê ev siwaraya ê bi xewna xwe cih jî ev ê û ev ê dî jî qurpilkê me xelû yê. Nas kir. Gava gi çavê Xelîl Beg li Xezalê ket got çi jinê? Got lawo xelo ev çi jin ser vê keheniyê kuro? Got axa serê bavê te got ava a a te avaya bi mizgîniyê a te neyê. Wilo. Li wê derê a xerab ket dilê wî got ez ê berê Xelîl Beg derê divekim wê de peya kim û ez ê tem va çeka herim cem axê rûnêm û îca qîza xwe bidim. Berê Xelîl Beg bi derek din vekir, divê meşiya di Xezalê derbas. Xezalê got navê Xwedê hevalên şaş çû ez ê kilamekê bavê bidim. Ğazalên de xeyde subhanê dişewtê Milo gol go Yürü ma xerab oldu xalo neçe xalo Milo ferxa Ay dela va jo tenem kem nana tevezere Milo tevke Zine la go zine la go zine seba eli bakla go Lawo xelek û ev çî got serê bavê te got sal min jî kir. Got dawa bacariya xwe kir bajok em jê xelas. Dibê ajovê xezalê got bi navê Xwedê ez ê kilamek dibarim. Xezalên wê xeybe sibhanê dişewtê Bilo waze. Bîrê ma xerabo şevê didê xwe naxwe tu min û xeybe geha kişandê Bilo bize. İncir yarım gonê mala memreşî erebî alî ferdê Bilo walî. Hikçi tena go zine na go zine salma eli maqla go. Law xelo go ev ê agir bera nava min da kir û got serê bavê te got ava derya xwe kir. Dime jî diya bidê û em ê herin. Dibê ajotin xezalê ku navê xwe jê kelama dibanê. Xezalên dê xeybe subhanê dişewtê Milo bidado. Û bîye ma xerabol û xelo leçe xelo do tamin û te de dike Milo gifesa. Adi yarım konê mala ban reşî Milo gare. Hadiye la go zine la go zine saba eli maqla go. Xelîl beg pê min kir gidê babo axira ku dî hema vegeriya û li ber ku peya. Axa merî gixelo û yekî din çekê hezwa ji hevdû û hatin pêş ku peya. Ji xulamê xwe got kuro doşekekê werî ji war dey, dê kî ser doşekê rûdinê û kî ser kulê rûdinê. Dibê hema xelo û bixara çûr ser doşekê rûdinê. Xelîl beg ma ser kulê. Ê xelîl beg got bîste doj min wer dê wer ciyê xwe. De xelo nema ciyê xwe di bav bavê xwe. Tizeke. Erê rok û di do û sisiye man heçî axa bala xwe di rabû rûştina vexwarina çixarê girtina qehwê ê ser kulê mezin lakin wî çi bike qurpiskê xelo ser doşekê rûştinê mayê heyirî. Xwedê mala wî xerab kir. Ha dibê xeyl ve rahişt misînê destmêjê û derkete taharetê axa pê qedimî goya bû evaya çî te yê ji xelor got. Wela evaya xulamê min heft top wisa jî wa li malê. Xelo xeyl ve vegeriya xelo derket çû. Axa bi xeyl ve qedimî goya bû evaya çî te yê wela evaya xulamê min heft top wisa wa li malê. Ê baro got ha wî jî wa got te jî wa got nemezan kîjo mezin kî biçûk kuro. Xelo Dibê hema xelo û bixa vegeriya. Got kuro te gotiye evaya xulamê min heft top wisa wa li malê got serê bavê te min negotiyê. Axê got serê 18 bavê te te gotî. Çawa te negot lama vegeriya spî ez derewa dikim kuro. Wela wilo û dibê Xelîl beg û xelo kir. Miradiya dirê xelo kir ew çekê xwe jê kirin xelo lê xist çû subhana jorîce Mehmûd Paşa apê wî. Gova xeybe birazê te yek bi nav û dengê te ayî. Gotî ez Mehmûd Paşa me û qîzekanî. Ne jinê wilo xuliqî ne çêbû. Wî ca mêrkê berê mezê kes ser xwe qebûl nekir ê got gew bê malê filtandina wî tune xwedî. Dibê îcarê fêm kir ge evaya birê Xelîl beg dibê qîza xwe dayê û sarê xwe pêr swar kirin heta subhanê. Xelîl beg jî swarê wî xelat kirin ew vegeriyan malê û Xelîl beg def û dahola xwe li dar danî û xelatê xwe bela kirin. Malûmê xelatek şan ji apê xwe Mehmûd Paşa. Mehmûd Paşa û Xelo û şeş swar pêr û dibê swar bûn û hat. Bi rê di şêra xwe kirin got bine em ê herin odê peyayê. Şevkê Xelîl beg mal ber destê me. Gim got ka bi zoteka gi sebîla apê xwe rê hûn ji min rûyî bigirin. Vera dibê hatin Xelîl beg ji xwe di nava kêfê û zewqê de yî û bi Hemed beg ber destê wan. Rok du du sisiye dibê rokê bi Hemed beg leqayî Xelîl beg hat. Got birê min Xwedê ne layîq e ez ji te re bêjim. Lê mîrata xewê zoran birî te îşe bi riskê apê xwe bê. Ez ê herim çavê xwe ner bikim got çi pê vey birê min here. Ma xeyl begil odê gava Mehmûd Paşa nirî xeyl werisê yê dirûtê dibê hema awirê berra kîna zamî diga bi ser xwe û der ser hesabê xwe û xulamê xwe û xeyl vekiştî. Heya nîvê şevê dibê goka bi zotek agir sebî li apê xwe re gava berê xwe da bi zotê êgir kir nav maşê vana xwe çimkirî kir. Dibê histûnê di nava oda wan de bû. Pişta ji binê şidandin û pî û kolan her pîkî wî jî mûmek tê çikandin û agir berra da. Lê ji agir li laşê mirov bişuxilê jê zehmetir tune. Walla wilo ye. Pir zehmet. Xelîl Beg li Sibharê dişewite Bilo gol go Olî sira bayê zozana te Bilo dilî Îngilî mîra çav mêlxem û mêrsedî nêmde Bilo vedige Herî li xwe dê kezib û gurçkê Êlo gimî dipê Jînî Muhand Paşa Qezmê Rehmûd qelbî cesedê Êlo te tê Min ma xeraba were vê mûmê ji min dê Êlo gibite Zînê lango zînê lango zînê seba êlî maxlago. Dibê xelo got Mehmûd Paşa wa nabe, dibê îcar em herin Xezalê bînin û em ê herin. Ê got tu çawa Xezalê bînî? Got ez herim ez ê bo mala te birim. Got nayê. Got ez ê darikê xeyl bim û tu ziyayê bibim wê mecbûr bibim mir werim. Ê got tu zanî. Dibê raşt ziya xeyl bek û darikê wî û berê xwe da oda Xezalê û çû teq teq derê Xezalê vekir got xêrê. Got wele Mehmûd Paşa gotî bera bê ez ê mala wî birim. Ê got law mal silmayî ne gawirî wî careke mala xwe birî kuro. Got Xwedê xeyl bek şerm kirî got were. Û gotî bela bê. Vay darik û tilbî dayî min mecbûr bû Xezalê çekê xwe xwe kirin da pêşa xelo wan. Gava gi devê deriyê odê vekir gi mehşera êgir çawa di laşê xeyl ve got şixule. Vegeriya gi bikî qêrî xelo dehf dayê derî got çet bû. Di dibê xeylbeg li Xezalê êmlo dike qî. Êrînê ma xerabê were vê mîmê ji min dê êlê gi bite. Esîlê Xwedê kezeb û gurçkê êlê gi min dite. Jî li dibê Xezalê li Xelîl be êmlo dike qî. Êrîn li berê Xwedê gi mûmê êlo gi bite. Ez tînê Muhand Paşa çavdikî xelot gotê Xezalê ji min re êlo gi birde. Ez tînê tê Xezalê bi serçongê êlo min bi xîne lango zînê lango zînê seba êlî maxlago. Dibê îca xelo bang kir. Bang kir Xeyl Beg. Go Xeyl Beg eva ji bêjin Mehmûd Paşa Mehmûd Paşa Ama çi paşa kî Milo gidelû û dînê Xwedê pişta mirov stûnaxê Milo gidişê. Êdî li piyê mirov ku li herdîkî mirov mûkê êmlo tê diçe. Kî li Xwedê kezib û gurçkê mirov êmlo dide. Jî li destê bûk û zahvê êmlo jev diqe. Zîne lago zîne lago zîne sada êrî mexlago. Dibê xelo gora bi Mehmûd Paşa îca em ê Xezalê bin û em ê herin. Ê got lawo terqirriqê nigê ez pa bê wê birî me bihesib Hemed Beg. Got çiqa kulav û doşekê li vir hene ez ji vir heta cihê ez pa rêz bikim em neyên terqî nigê ez pekê. Dibê wilo kir û hevdû wî hazir kir got ra miswarî. Xezalê dan ber xwe gava xeyber guha fitirê Xezalê nerî dibê xeyber teqdîm bi cihê xwe de. Giya di dilê derî dibê nêrdewanek li ber odê hebû. Hema Xezalê nêrdewanê vir kişiya. Nekir hewar ew ê jî xwe di qesrê wir kir ew jî li wê derê mir û evana rêya xwe gotin. Birê Mihemed ber serê sibê rabû ser xwe ewila şiveqê guwara bi cera em fezla Xwedê bikim ez hem birê xwe bim. Rahiştim min sîm derket nerî reşek li ber odê yê. Hat nerî xezalê got xe ez herim odê bê çi bû. Gava dilê dilê odê vekir nerî ki çi qiyamet çêbûyî. Çawa maşala êgir laşê birê dişixulin bê hema kêf kir çû. Dibê go bira ê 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 hema dilê min ê ê ê ê ê ê ê min o delû û dilim xwe de çavê birakê min ê rêka ê ê ê ê ê ê ê min o qerê û min li bera xwe de tara dimîna kena dilê edob giran bira te ji xwe wa şêrî raba. Ama te dir vê birakê Min xwe zîne la go zîne la go zîne sewda êlî mexla go Divê çend çirokî li ser birayê xwe gotin agirê wan vemirand û şeşhed sal xwe re swar kirin got de binê we veneşêne heta ez enyazê xwe jî ser kim ez ê heta birê xwe bînim. Dibê çû, merî, givayê Mehmûd Paşa serê xwe serqoz kirî, xulamê wî dora wî dest xwe hax ku nihayê wan ji bayê felekê tune. Gava ket devê deriyê odê, xwe tara jêr destranî xistin. Dibê kete nava wan giş kuştin û Xelo bi saxî bi xwe li bir ji Witixanê derxist. Bi kêre ko movik movik laşê Xelo 366 movik bûn. Xwe di ser kêrê jê kir kêra ko ew ji wê derê hişt û hat birê xwe veşartin û mesela mişta xweş. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê Kaniya Dengbêja. Temaşevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me.